Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xeleka me yê dawî di dîtinek dî de. Ji ber hin taybetiyê min ev xeleka me yê dawî ye di dîtinek dî de di vê meha Remezana pîroz de ji Xwedê Teala dixwazim ku ez û win win ji wan kesa bin ku Xwedê Teala gerdena we azad kiribe di ji agirê cehnemê emelê wana taeta wana ji wan kesên ku hatibine qebûlkirin înşeallah. Xwişk û birayên hêja di dîtinek dî de îro ez behsa wan tiştên ku mirov wek musellemat distênê. Dixwazim ji ber ku xeleka me yê dawî ye û me gelek meselên taybet di van vî bernamî de me anîne ziman, ez hêvîdar im ku ez karibim di dawiya yanî bernamê de Tiştekî wilo bidime diyarkirin bi ev gotin çima eksê hevdû tên. Alimekî gelekî mezin heye, feqîheke ji fuqehaê mezhebê Malikî û alimekî gelekî mezin e ji ulemaê terbiye û sulûk û tesewufê. Ew jî Şêx Îbnu Ataîllahî Sekenderî ê ku wefat kiriye sala 709 a. Xwedê Teala rehmê lê bike înşeallah. Alimekî mezin bû, mirovekî salih bû, hîkemî wî hene. Hîkemne wî gelekî balkêş in. Hîkemne ji zanebûnekê hatine. Hîkemî wî jî komkirî ne, naskirî ne, merûf in bi el-hîkemî el-etaiye. Di hîkmetekê ji wan hîkmeta de tênê ziman dibêjê, Dibê ma qadeke şey'un mislel wehm. Tiştek nîne go te bajonî weke wehmê. Cem me yeqîn heye, muqabilê yeqînê şek heye. Yanî tiştekî tu jê yeqînî, muqabilê wê ne tu jê meşkûkî, şek heye. Wehm hê ji şekê jî biçûktir e. Ma qadeke şey'un mislel wehm. Mirov eger di jiyana xwe de tefkîr bike, di jiyana xwe de teemmul bike, wê bibînê ku gelek mesele hene behweriya wî na wana ku yeqîn e, wê îktîşaf bike ku wehm e, heqîqeta wê na nîne. Fetiştek nîne ku te bajonê di jiyana te de wekî wehmê. Ji ber vê yekê jî mirovê musulman her tim jê tê xwestin ku jiyana xwe muracee bike. Behweriya xwe, ew tiştê ku pê behwermend e her tim kontrol bike. Teshîha wan bingeha di jiyana xwe de bike. Ne ew tiştê ku di nav civakê de bela ne heqîqeteke wa heye. Wehma ku em dikevinê de, demê ku em dirabin di nav civakekê de, demê ku em dibînin ku civak behwermendê tiştekî ye, em wî tiştî dibin ku musellemat in, heqaîq in. Çima? Ji ber ku di civakê de bela bûwe. Û ev ne ne rast e gelî dost û hevalên hêje. Wextê ku mirov di jiyana xwe de meyze bike, wê bibînê ku gelek meselên ku di nav xelkê de bela bûne, zan dike ku ew ne heqîqe ne ji ber ku di behweriya wî de madam di nav xelkê de bela bûne, yanî gelek meselên ku me di vî bernamî de me anîne ziman, xelk eksê me dibêjê. Netîca ku di nav xelkê de bela bûwe, dibê evna musellemat in. Cih de wê kevê pişiya te de wê ji te re bêje li wecihê te bixê ku meşayîxê me eksê te dibêjin, ulemayê me eksê te dibêjin, melayê me eksê te dibêjin. Lê dost û hevalên hêja evna ne hicet e. Yanî xelk tev behwermend in bi meselekê, ha evna ne hucet û delîl e. Meşayîxê we vê gotinê eksê min yan eksê te dibêjin, evna ne delîl e. Hicet û delîl ew e, demê ku tu vegerê tu li edilla meyze bikê, tu li Qur'ana pîroz vegerê, tu li hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam vegerê ku ji te re îktîşaf bibe, ji te re bê xuyakirin ku çawa xîdaa te kirin, çawa henekê xwe bi te kirin, çawa yariyê xwe bi te kirin, bi wê wehma ku xelk ser e ku wellahî xelk dibêjê. Ji ber ku xelk teqlîda hevdu dike. Xelk wî tiştê ku di rabê di civatekê de dibînê ku xelk li ser wê ye, î'tîbar dike ji musellemat e. Û ev na heta hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye ji me re îşaretekê dike bal vê meselê. Di hedîsa sehîhî şerîf de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kullu bnu Ademe yuledu alel fitre. Her însanek, her kurê Adem, Xwedê Teala wî didê vê dinyayê safî, sade, li ser fitreta tewhîdê, li ser wê fitreta ku Xwedê Teala xwestiye. Fe ebewahu yuhewwidanihi ew yunassiranihi ew yumeccisanihi. Dê û bavî wî ne, Bîeta li derdora wî ne, civaka ku tê de jiyan dike, ha ewna wî dehf didin ku wî kurî bikine cihû, ku wî kurî bikine xiristiyan, ku wî kurî bikine zeredeştî, bikine êzîdî, bikine musulman. Fe xelk wextê ku dirabê di nav civatekê de, ew tiştê ku civak pê behwermend e dirajiyê de weke inû musellemat in. Beynema ku lê vegerê dibê ku îktîşaf bikê ku gelek mesele hene eksê heqîqeta wê ne eksê ewa ku li civat ser e. Eger di bajarekî de, eger di nav mujtemekî de, eger li herêmekê fikrê selefiyetê bela bûbê, tê meyze bikê ku civak hemi selefî ye. Û eger di wê bajarî de fikrê eş'eriya bela bûbê, tê meyze bikê ku civat heme eş'erî ye. Û li wê herêmê eger fikra sofiyetê bela bûbê, tê meyze bikê ku sofiyet exlebê xelkê di wê de ye. Heta di mezahibê me yî fiqhî de. Tu meyze bikê li Kurdistana me ji ber zirûfne mueyen piştgirtiya mezhebê şafiî hate kirin, Axlebê miletê mey musulmanî kurd şafiî ne. Eger tu bimeşê tu herê Anadolê, tu berê xwe bidê nav herêmê tirka, ji ber zurûfne siyasî piştgirtiya mezhebê henefî hate kirin, civata tirka piraniya wê ne 99 koma 99 henefî ye. Tu berê xwe bidê Siûdiyê, tu berê xwe bidê Xelîc, ji ber zurûfne siyasî piştgirtiya mezhebê Hembelî kirin, piraniya civatê Hembelî ye. Di eynê meselê de eger tu berê xwe bidê Mexribê, Maroko û welatên derdora wê ne, ji ber ku piştgirtiya mezhebê Malîkî hate kirin, civat hemî Malîkî ye. Fe xelk dirabê di hundir wê wê civatê de, rabû di hundir wê civata selefiya de î'tîbar dike meselê selefiyata ji musellemata ne nîqaş tê de nabê. Di nav civata sofiya de dirabê wan bingehê sofiya dirajiyê de ke'ennu qet'iyat in, guftûgo tê de nabê. Di nav civata eş'eriya de dirabê mesailê eş'eriya dirajiyê de we ke'ennu xelas evna Yeqîna goşek nakeviyê de. Ev ne sebebê wê ew e ku xelk teqlîda hevdû dike. Ew tiştê ku ji te re disewirênin, dixine mêjiyê te de ku wellahî xîlaf tê de nîne û evna musellemat in, ha evna heqîqeta herî rast e. Nexasim di van meselên ku di vî bernamî de me anîne ziman, di mesela ku cin gelo derbasî laşê te dibe, di mesela sihrê de, di mesela hesedê de, Cih de xîdaa we dikin bi wehma îcmaî, ji we re dibêjin dibê ecme'el ulema we ke'innu ji we re didine xuyakirin cemî'ê ulemaê musulmana îttîfaq bûne ku ev tiştê ha helal e, heram e, dibê yan nabê. Û evna wehmekî gelekî mezin e win di kevinê de îcmaa ulema a dereweke wehmeke ji civata musulman tê de jiyan dike. Ew kesê ku ji we re dibêjin dibê ecme'el ulema xîdaa we dikin, henekê xwe bi we dikin, yariyê xwe bi we dikin. Rehma Xwedê lê bê Îmamê Hembelî Ehmed kurê Hembel demê ku digot, Ew kesê ku îddîaa îcmaê bikê piştî ehdê sehabîye digo feqed kezeb, derewa li we dikê. Yanî di ehdê sehabîye de ji ber ku sehabîyên Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala ji wan razî bê di herêmekî mehdûd de bûn, jimara wana xuyayî bû, mumkin e mirovê musulman karibê fêm bikê ku Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam îtîfaq bûne îcmaek kirine li ser meselekê. Lê piştî ehdê sehabîye ku musulmantî bela bû, ku musulmantî li gelek welata întîşar bû, ulemayê musulmana li gelek welata bela bûn, sînor û hudûd û çiya û av kete nabeyna wan de, ev mesela îddîaa îcmaê derewekî gelekî mezin e. Ji ber vê yekê Ehmed ibnu Henbel digot, Wema yudrîhî le'elle nnase qed ixtelefû, Ew ji ku dizanê dibê ulemayê musulmana tev îttîfaq bûne, ew ji ku dizanê dibê ku ulemayê musulmana îxtîlaf bûne û ewna nizanê. Yanî nexasim îro em di demekê de ne dinya wilo pêş ketiye, yanî ev wesaîlên ku di nav destê me de ne, Ev teknolojiya ku îro dinya ketiyê de, ev wesaîlê dan û standinê ku em bi hev re dikin, Facebook e, Twitter e, YouTube e, WhatsApp e, enternêt e ku îro di nav destê me de ye ku dinya hay mezin hemikî kiriye wekî gundekî yan jî kiriye weke tarekê. Etil ku dira dinyayê bê em dikarin bi hev re bidin û bistênin. Îro her yekî ji we Xwedê Teala ku qudreta îlim dabiyê de, zanabûn dabiyê de, fêhm dabiyê de, bê destê xwe li yek kebsê bixê di komputerê de, di riya Mala Google de, di riya Şêx Google de, cemî'ê pirtûkê ulemayê musulmana wê hemikî bixê nav destê xwe de. Yanî ew wesaîlên ku di nav ulemayê me yî berî niha de, eîmmê me ku ji wê mehrûm bûn, ev qa pirtûkê ha di nav destê ulemaa de nebûn. Ulemayê musulmana Ne bi hesanî karîbûn levdû bicivin, levdû kom bibin, îtîfaqekê li hevdû re bikin. Ji ber vê yekê ew kesê ku îddîaa îcmaê dike yan jî ew sîlahê ku di wecihê me de diradikin dibê ecme'el ulema derewekê li we dikin ji ber ku wehmeke evna ne rast e, îcmaa ulemaa nîne. Nexasim demê ku însan Bikevê hindir wê pirtûkê ulemaê me de. Demê ku wan pirtûka bixwênê, eqwalê ulemaa bixwênê, win meselekê jî nabînin ille ku xîlafa ulemaa tê de heye. Yanî ew tesewwura, ew wehma ku ji we re dikin ku îttîfaqa cemî'ê ulemaê musulmana ser e, evna wehmeke we dixinê de. Ji ber vê yekê ji mirovê musulman tê xwestin, ku her tim karibê li dûv delîla bimeşê û ez dizanim ku evna gelekî zehmet e. Mirov rabê texelliyê bikê ji wî tiştê ku civaka wîna li ser bû, li wî tiştê ku bav û kalê wana li ser bûn, gelekî bi zehmet e mirov karibê xwe biguherê. Bes bizanibin ne her tim sebata însan li ser qewlekî ku ew qewlê hane ne qewlekî rast bê, sebata mirov li ser wî qewlî ne her tim qîmetê wê heye. Ne her tim bi çavekî mezin lê tê meyzekin, ne her tim pesnê wê tê kirin. Meyze bikin ehlê Mekkehê, muşrikê ku di zemenê Pêxember de eleyhî selatû weselam hebûn, ha ewna ji we bêhtir mutemessik bûn bi wî tiştê ku bav û kala dabûne wan e. Ha ewna ji we bêhtir girêdayî bûn bi gotina civakê. Meyze bikin ku Qur'ana Pîroz çawa behsa wana dike. Demê ku got ayeta Qur'ana Pîroz, Ve iz qalû Allahûmme în kâne hâzâ huvel haqqu min indik, Ey Xweda, eger ev tiştê ku Muhammed eleyhîsselatu weselam, Ya Rabbî, ev tiştê ku Muhammed pê hatiye, îddîaê dike, dibê ev gotina te ye. ev riya te y heq e, ev dînê te ye. Gerek normal bêjin Ya Rabbî dilê me jê re veke, Ya Rabbî qebûla wê bixe dilê me de. Na, ji ber ku mutemessik bûn bi wî tiştê ku bav û kalê wa ji war anîbûn, ji ber ku mutemessik bûn bi wî tiştê ku di nav civata wa de bela kiriye, meyze bikin bê çi digotin. Ve iz qalû Allahümme in kâne hâzâ huvel haqqu min indike feamtir aleyna hicareten mine's-semâ ew i'tina bi'azâbin elîm, Ya Xweda, eger ev tiştê ku Muhammed pê dibakê eger rast bê, Ya Rabbî kevira li ser me bibarêne û yan jî ezabekê mezin bêne serê me. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin, Ne her tim temessuka însan bi fikrekî, bi mebdeekî meqbûl e. Ne her tim mirov berxwedanekê bike li gel fikrekê bi çavekî mezin lê tê meyzekirin. Di dînê Muhammed de eleyhisselatu weselam qîmet ji delîl re heye. Qale Allah we qale Resûluhu, gotina Xwedê, gotina Pêxember eleyhisselatu weselam ew e ya ku ji me û ji we tê xwestin ku em temessukê bikin, demê ku hûn qewlê alimekî bibînin, demê ku hûn gotina îmamekî bibînin, demê ku hûn fetwa melakî bibînin, demê ku hûn behwerîkê bibînin ku li civatê bela bûwe, gerek hûn wê behweriyê, gotina wî alimî, fetwa wî melayî bixine pîvana Îslamê de qale Allah we qale Resûluhu, eger ew gotina hane, ew behweriya hane, ew fitwa hane piştgirtiya wê tê kirin bi gotina Xwedê Teala yan bi gotina Pêxember eleyhi selatu weselam ji me û ji we tê xwestin ku em serê xwe jê re bitewênin û em qebûl bikin temessukê pê bikin bidine dûv. Lê eger ew gotina hane Temessuka wê yan piştgirtiya wê ji ayetên Qur'ana pîroz nebê, ji hedîsên Pêxember eleyhi selatu weselam nebê, piştgirtiya wî qewlî nakin yan jî gelek cara nexasim di meselê îstîxasê de, di meselê îstimdadê de, di meselê ku mirov hewara xwe bikê eksê gotinê Pêxember in eleyhi selatu weselam. Mirovê musulmanî bi aqil ew e ê ku dirajê wan gotina li dîwar dixê. Gotina şêxê we, gotina seydayê we, gotina melayê we ji gotina îmamê me yê mezin Îmamê Şafiî ne meztir e. Xwedê Teala rehma xwe li îmamê me yê Şafiî bike. Xwedê Teala meqamî wî alî bike. Çawa însan ne munsif bûn, çawa însan ne qîmetê Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam nas dikirin, Demê ku gerdena xwe azad kirin, guneh xistine sukra we de, demê ku ji we re gotin, Eger gotineke min we dît, eksê gotina Pêxember eleyhî selatu weselam digot, Fadribû bi qewlî erdel haît, gotina min li dev dîwar bixin, yan jî di qewlekî wî de digot, digot, Fe'lemû enne eqlî qed zeheb, bizanibin ku eqlê min ji serê min çûwe. Piştî vê navberkê em berdewam dikin. Îhya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di xeleka mey dawî de di dîtinek dî de. Ji nîmetên ku Xwedê Teala daye însan ha ev aqil e. Ev aqil adata teklîfê ye. Yanî eger Xwedê Teala Ev fedla hana ji însanek mehrûm kir jî, Xwedê Teala teklîfa vî însanî nake bi ewamirê ku daxistiye li ser mirovê musulman. Mixabin Xwedê Teala vêce wextê ku nîmetê bide însan bi aqil û rabê vêce ewna perdekê deynê ser aqilê xwe, ha evna vêce dikevê merhelekê de ku ji heywana jî xerabtir e. Ji ber ku heywan mexlûqeke Xwedê Teala ew xuliqandiye, Xwedê Teala nîmeta aqil nekire qismet û nesîbî wî ne. Fe ew însanê ku rabê ku perdekê bi aqilê xwe da bikê, he ev însanê hana ji heywana jî xerabtir e. Ji ber ku heywan esasen Xwedê Teala nîmeta aqil nedayê de. Lê însanê ku perdê bi aqilê xwe da dikê, he ev ew e, ew ê ku nîmeta Xwedê Teala te'tîl dikê, ew ê ku nîmeta Xwedê Teala disekinênê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana Pîroz me re dibêjê, Ulaîke kel en'am bel hum edel, ew mîna heywanan e yan na na, ew ji heywanan jî xerabtir in, ji ber ku heywan esasen bêaqil e. Esasen Xwedê Teala ew mehrûm kir ji nîmeta aqil. Lê însan wextê gorabê Xwedê Teala nîmeta aqil dabiyê de, nîmeta zanebûnê dabiyê de û rabê wî nîmeta hana biseknênê perdekê pêda bikê ha ewna ji heywana jî xerabtir e. Mirovê musulman ew e ê ku aqilî wîna vekiriye, ew ê ku ufuqî wîna gelekî vekiriye, ew ê ku teca fêdê dibîne ji tecarubê xelkê, ew ê ku îstîfadê dike ji tecarubên kesên derdora xwe, karibê vegerê bal edillê dînê Îslamê, karibê vegerê bal Qur'ana pîroz, karibê vegerê bal hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Muşkila me ku hin kesê me hene, Xwedê Teala nîmeta aqil daye wana. Lê ev aqilê hana hemikî di sixurênin di hindir wê daîrekê de. Ew civata ku lê re bûwe, ew herêma ku tê de mezin bûwe, ew hizba ku di wê de di nav wê de xwedî bûwe, ew mezheb û ew terîqa ku rabû xwe tê de dît, mêjiyê xwe, aqilê xwe hemikî dixê bin kontrola wê de. Û ev ne musîbetekî gelekî mezin e. Mirovê musulman ew e, ew ê ku divê gelek cara xaricê wê kartonê, xaricê wê sindoqê, xaricê daîra ku tê de jiyan kiriye, gelek cara bifikirê ku lê meyze bikê, îktîşaf bikê bê çawa gelek wehm pê re heye. Mixabin kesne me hene xwe dixine wan qaliba de. Pêkekenokek heye tê xuyakirin bê çawa ku wextê ku însan xwe dixê qalibekî de. Dibê talibekî, zarokekî ku li dibistanê dixwend, dibê mamosteyî wî na, seydayî wî na jê re gotiye mewzûekî ji min re binivîse, dersa te'bîrê ye, ji min re mewzûekî binivîsêne li ser biharê. Fedbê rabû nivîsandiye gotiye Bihar gelekî xweş e, bihar geya derdikevê, bihar dar şîn dibin, wextê ku geya derkevê deve, misalekî xudanê çolê ye. Bihar wextê ku geya tê de derdikevin, deveh tên wî geyayî dixwin, vêce deveh heywanekî wulqa mezin e, deveh jê re tê gotin sefîna sehrayê, deveh xwarina wê pêre ye, deveh dirajê bar, Deveh xelkê yanî mewdûê biharê ji bîr kir û mêjiyê wî na hemê kete li ser devehê de. Dibê roja di duwa jê got jê re gotiye kara bi mewdûekî dî ji me re binivîsêne li ser yaban. Gotiye yaban welateke Xelk tê de gelekî zane ne, welatekî ku tilfizyon ji me re çêkirine, di tilfizyonê de mirov karê fîlma bibînê, karê fîlmê deveha bibînê, deveh heywanekî mezin e, deveh jê re tê gotin sefînetussehra, deveh dirajê xelkê, deveh dirajê bar, deveh xwarina wê pê re, dîse ya ban ji bîr kir û dest pê kir dîse behsa deveh dikê. Dibê roja dî jê re gotina ka ji me re mewdûekî binivîsên li ser bilgîseyarê, li ser kimbiyûterê. Rabû gotiye kimbiyûter di edateke, cîhazeke, maşîneke melûmat tê de ne, mirov dikarê li gelek tişta de bixwênê, mirov dikarê gelek tişta bibînê, dikarê deveha tê de bibînê, deveh heywanekî mezin e, deveh jê re tê gotin sefînetussehra, deveh dirajê bar, deveh dirajê însan e, deveh xwarina wê pêre ye. Fe ev ne musîbetekî gelekî mezin e, demê ku. Mêjiyê mirov bi vî rengî girêdayî bê, demê ku bibîne ku her tim ku rastî, ku heqîqet her tim li cem civata ku tê de rabûwe. Ev zarokê hana wextê ku ev qa mewdû'ê ku jê dihatine xwestin, ji ber ku kurê çolê bû, bîeta wîna bîeta deveha bû, diçû û dihat li deveha divegere. Ji ber wê yekê ji însan tê xwestin ku mêjiyê wîna vekirî bê. Îmamê Ehmed kurê Henbel rîwayetekê dike ji sehabiyê Pêxember eleyhi selatû weselam Ebû Derda ku Ebû Derda dibêje, Tefekkuru sa'a xeyrun min qiyamî leyle Got mêjiyê xwe tefkîr bike saetekê, got mêjiyê xwe bi kar bêne saetekê, got vî mêjiyê hana saetekê tu bidê şoxlandin di wan tiştê got jiyana te de heye, Dibê baştir e got şeveke kamil rabê qiyamul-lêl bikê. Ji ber ku wextê got mêjiyê xwe bi kar bênî, tê jiyana xwe muracee bikê. Demê got jiyana xwe muracee bikê, tê îktîşafa gelek wehma bikê, tê îktîşaf bikê. Ku gelek tişt hene tezan dikirin ku heqîqet in, ava bi te re hate xuyakirin ku ne rastiya wê heye, têrabê jiyana xwe serrast bikê. Ha evna gelekî giring e ji ber vê yekê alimekî dî gelekî mezin heye vê gotina sehabiyê pêxember Ebû Derda didê şirovekirin. Ev alimê hay mezin navê wî na Wehb ibn Munebbih. Wehb ibn Munebbih dibêje, Ma talet fikretu mri'in qet illa fehim, dibê eger mirov tefkîra wî na çiqa dirêj bû illa fêhm kir, wela fehime illa elim û eger fêhm kir dêmek zanabûn pê re çêbû, wela elime mri'un qet Îlla emil û madam fêm kir û madam nas kir demek wê rabê emelê pê bikê. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja tiştekî gelekî giring e ku mirovê musulman mêjiyê xwe bi kar bênê. Ji ber vê yekê ulemaê me berî niha ji me re digotin, digo len te'rîfe şeyxeke îlla îza caleste geyrehu, tu şêxê xwe Nas nake, illa got bi Şêx Nedî re rûnê, got îktîşaf bike gotin ne eksê gotinê Şêxê te. Ti seydayê xwe nas nake, illa got bi Seyda Nedî re rûnê, got fêm bike ku ew gotina ku ji te re dibêje ku heqîqetek e, ji te re tesewîr dike ku eksê wê ulema êdî dibêjin. Ji ber vê yekê. Ew kesên ku yanî hicûma me dikin yanî dev tavêjne me ku em nerînekî ji wa re tênin xerîb e. Eksê nerîna ku seyda û melayê wan ji wa re gotine, em ji wa re dibêjin gotina Îmamê Henefî demê ku digot, Qewlî sewabun yehtemilul xeta we qewlu xeyrî xeta'un yehtemilus sewab, Gotina min rast e, Lê dibê goşaş bê. Nekevne musellemata de, em beşer in. Qewlê mi bê yan qewlê meşayîxê we bin yan qewlê ulemayê we bin yan qewlê melayê we bin beşer in. Qabil e ku bikevne kêmasiya de, qabil e ku bikevne xetaiya de. Ji ber vê yekê Îmamê Henefî digot, digo gotina min rast e, ez behwermend im ku rast e. Lê dibê goşaş bê. Û gotina wan kesên miqabilî min, wan melayê ku eksê min dibêjin, di behweriya min de gotina wana şaş e, lê dibê ku rast bê, ji ber ku kes ji me îmtîlaka heqîqetê nake, îlleh roja qiyametê Xwedê Teala yefsîlu beynel îbad. Ji ber vê yekê jî qiseteke dî jî min gelek cara aniye ziman, dibê alimekî salih demê ku wefat kiriye, Dibê feqhî wîna li derdora wîna kom bûne. Jê re gotine Seydayê me va tê wefat kê, ka ji me re behsa xwe bike. Seydayê te kî bûn? Ew alimên ku te ji wana fayde kir ewna kî bûn? Ji me re xibreta xwe bêje. Ji we re dibêje dibê zarokê min Seydayê min gelek bûn. Alimê ku ez li ber kabokê wan rûniştim min ilm û zanebûn ji wan stan gelek bûn. Lê ez di vê kurtayiyê de, di vê dema kurt de ez ê behsa du seydayê xwe ji we re bikim. Ev her du seydayê min yek ji wana se bû, heşayî kerema we kûçik bû, yek ji wana dizek bû. Dibê ê diz, dibê şevekê Ez ji mala xwe derketim min mifta xwe, mefta malê min danîbû cem cîrana xwe, cîrana min jî jinekî xitiyar bû, emir mezin bû. Min mifta xwe danîbû cem wêne. Derengî şevê ez hatime mal, cîrana min razaye. Ez mame heyirî, ez çawa derbasî malê bibim? Cîrana min jinekî xitiyar e, feqîr e, razayî ye. Dibê ez devê deriyê mala xwe mama, qederekî ku wî zilamek derbas bû. Selamû eleykum, eleykum selam. Xêr e, çi dikê li ber derî? Digo wela hal û meselê min ev e, mifta min li cem cîranê min e û ez derengê şevê hatime û cîranê min razayî ne û ez naxwazim wana şiyar bikim. Gotiye ez ê ji te re vekim, pirsgirêka wêna nîne. Destê xwe avête kulmek mifte, miftek lê da, derî vekir, kerem ke. Got mala te ava cezakellahu xeyran, te ez te xwe neda naskirin, got birayê te yî diz e. Got mala te ava, welleh te îro mêvanê me bê. Te ev qenciya ha bi min kiriye, te derî ji min vekir, welleh te îro mêvanê min bê. Dibê ê diz jê re gotiye erê welleh mala te ava, cih nîne ez lê razim, ez ê îro bibim mêvanê te. Dibê ê diz bû mêvanê min. Subihî zû ji xew dirabû, derket guherê şixul. Êvarî divegere, diziyê dike. Dibê êvarî vegere got min jê sual kir, Ha karê te çawa bû? Şixulê te îro çawa bû? Got ji min re got wela îro şixul ne baş bû. Lê sibe bi îzna Xwedê, Xwedê Teala wê rizqekî bidê min. Sibe omîda min heye. Got bû roja dî Dîse derket, êvarî li min vegera, ha şixul çawa bû? Got wela şixul kêm bû, şixul nebû, lê sibe, sibe bi îzna Xwedê Teala wê şixulê min baş bê. Dibê ez seydayê xwe diz ez fêr bûm ku ez ti carî bêhêvî nebim ji rehmeta Xwedê Teala. Seydayê min sa, kûçik, dibê rojekê el çolê bûm, ez tî bûm. Ez hatime li ser bîrekê, me av vexwar, dibê hê wilo sayek jî tî bûa hat. Dibê sa wextê xwe nêzîkî avê dikir, dibê sûretî wîna, resmî wîna, heykelî wîna di avê de xuya dikir. Dibê sa zan dikir wehm, wehm pêre çêdibû go sayek di avê de ye, dibê divegera. Dibê cara di duwa dîse hat meyze kir go sayek yanî sûretî wîna înîkas dibê li ser avê. Dibê cara di duwa jî vegera. Cara sisiya ji tîbûna go tê de bû dibê xwe avê te avê. Wextê go xwe avê te avê ew sûretê go li ser avê bû digo winda bû. Digo hinganê jî min fêm kir dersa dî ji seydayê xwe sa go gelek tişt hene em pê behwermend in, gelek tişt hene di jiyana me de weke wê wehma go bi sere çêbû go zan dikir go sayek di avê de ye. Dost û hevalên hêja li jiyana xwe vegerin, di wan behweriyê go hûn tê de ne lê vegerin, li wana pîvan bikin bi pîvanê Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Wê bi were ê xuya kirin ku win di gelek wehma de jiyan dikin. Ji Xwedê Teala dixwazim ku win ji wan kesên ku Xwedê Teala qismete dabê wana ku heqîqet şanî we bike înşaellah, ji wan kesa bin ku Xwedê Teala gerdena we azad kiribê di vê meha Remezana pîroz. Ji Xwedê Teala dixwazim ev xelekên ku di meha Remezana pîroz de dîtinek dî de me anî ziman, Xêr û fayîdekê tê de bixê înşeallah. Heta carekî dî jî me hevdû bibînin di bernamekî dî de di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.